Li jêr dirûşmê Pêşmerge û Zanko hev çeper in bo paşerojeke geştir. Ev ew bi çavdêriya rêzdar Doktor Ednan Muhsin Serokê Zankoya Polîteknîkiya Duhokê, ragiriya Peymangeha Teknîkî Şingal û Şêxan, gera çarê û gera heştê ya Peymangeha Teknîkî ya Şêxan û gera duyê ya Peymangeha Teknîkî Şingal rabûn bi gêrana rêwrismên ahenga derçonê. Di pêşê de û piştî deqîqekê li ser giyanên şehîdên Kurd û Kurdistanê sekinîn, ragirê Peymangeha Teknîkî peyvek pêşkêş kir. Xola me ya heştê ya Peymangeha Teknîkî Şêxan û ya duwê ya Peymangeha Teknîkî Şingal. Amadebûyên berêz. Rolê zankoyê gelekî giring e li her deverekê. Devera Şêxan bi taybetî zor giringiyek pê hatiye dan ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve ku peymangehek lê bête danan û bayexê pê biden û ji bo mebesta Em bêjîn pêdana bawernama teknîkî bo qutabiyan ku ev e çîneka geleka giring in di her komalgehekê de ji bo pêşvebirina hewê komalgehê. Mil bi milê ragîrê peymangehan ve harîkariya û. Xwendkarên derçûyî jî ji bilî sopasiya malbata xwe û mamostayên xwe kirîn çendîn hêvî û omêd jî hebûn. Hêvî omêdê dima her êkî bigihê bivê bigihê hedefa xwe li heyatê de em hêvîdar in ew bigihê hedefa xwe li heyatê de û her wisa em destxweşê li hemî mamostayê xwe dikin ê ku teeb dîtî li ber me de û ê ku em fêrî vî tiştî girî. Mijnê bila teyînên me zû bên ji ber ke dirûfên me hemû ka nêxweş hemû zanin nazihin van xêma deyne û û em hemû gelek yanî hişqa me gelek hişqbeke mextûfat hatibane gelek dirûfê êzîdiyan nêxweş e hemû zanin wê tiştî bes ser hemû jî de bes her em xweş dikin ji xwe re. Belê li destpêkê ez ji dil spasiya malbata xwe dikim bo vê alîkariya ev e çendeh sal e. Ê digel min diborînin ku ez vê barînamê bi dest xwe ve dibînim û dikeme diyarî bi wan û ji dil spasiya pêşmergeyê dikim ku ev ket senkera de me diparêzin. Bi helkefta derçûna qutabiyên Peymangeha Teknîkî Şêxan û Şingar pir ji dil spasiya hêzên Pêşmergeyê Kurdistanê dikin ku ev roje bi rastî bi saya serê wan tê de gêran û bi xwendina me azadiya me hemî saya serê hêzên Pêşmergeyê Kurdistanê ye. Pir. Hejmareke dî ji xwendkarên Peymangeha Teknîkî ya Şêxan û Şingal îro bawername deblomê welgirtin. Lê wekû ewan daye diyarkirin ku hîvî û omêdên wan ew e ku bi zûtirîn dem bêne damezrandin da ku ew jî wekû hemû kesanê dî xizmeta gel û welatê xwe bikin. Ekrem Derwêş Kanalê Badînan Sed. Qeza Şêxan.